ل 27 ایلون هلبژاردنا پارلمنتویا کاتالونیا بڕێوە دەچە. گەلو هەلبژاردنەکە ئاساییە بە پشتڕاستی و نەخێر. یەکەم کەس کو دەبێژە ئەو هەلبژاردن نەئاساییە ئارتۆرمە سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کاتالۆنیایە. ئەو دەخوازە بزانبە هەیە چ خاصا وڵاتیان کاتالۆنیا دەخوازن سەربەخۆ بن. ji bo ku piştras bin ku dengê wan tê bîstin, partiyên alîgirên serbixwe bûne hevpeyman, Partiyên Lêk Nêzîkê Hev ya Demokrasî û Partiya Çapa Komariya Katalonya. Piştî wê jî aliyên opozisyon jî hene. Eger ew serketiyên helbijardinan bin, ne diyare gelo hevpeymaniya wan mîna xwe dimîne yan jî ne. Lê ev siyaseta ew kes nemazanibe. Lê ji bo Katalonyan ew kiringe ku İspanî nebin. Ev jî çîrokeke dirêj e. Ev e Katalonyaya û li bakurê Rojhilatê Kendavê Abêriyê ye. خوارنا تایبەت بخۆ هەیە مینانان، باجان و دهن زەیتونان، جایا سار و بریانیا کاتالونیا. هەروەها سەمایە فلامینگۆ کو باڵا گەشتیاران بە باڵخۆڤە دەکشینە. هەرچەوە بە ئەڤەیە کاتالونیا. کاتالونیا لە بارسلۆنا دەست پێ دەکە لە 100 ساڵیە 11هەمێدا کۆنت رامۆن بەرەنگێر بەرپرسێ کاتالۆنیا بوو. هەرچی قاز ژی و 56 ساڵ بوو کاتالۆنیان ئەو بزەڵامەکێ دان عەمر و اختیار دەدازانین. یەکەم جار کو ناوی کاتالۆنیا و کاتالۆنیان هاتیە سەر زمان 100 ساڵ پشتی وەیەکێ بوو کو ji aliyê çendîn kontên li dûv hev hata birêvebirin. Ev jî ya berdewam bû heya sala 1137. Kulûyî demî Ramon Birengêrê çarê dezgirtiyê Petronîla Aragon li devera Aragon bû û kurê wan jî Alfonsoyê duyê. Aragon her du herêmên hangirtin û paşayetiya xwe li devera deryayan navîn pêş vebir. Desalata wî xwar vebû bo Valencia û giravên Baleriyan û Sîsîlî û Saltanya. Ev e sardana, muzîk û semaya taybeta Katalonyaya ew bi semaya xwe berniyasin. Li 11 îlûna 1714 Şah Filîpê Pêncê yê İspanya êrişkire ser Katalonya û paşayetî û serweriya Katalonyaş nav bir. Tenê hejmareka kêm ji Katalonyan wê bûyerê bîr dixin. Lê 300 salan piştî wêkê hikûmeta Katalonya wê bûyerê bîra welatiyên xwe dîne. 11 îlûnê hejîtirîn rêket bû ji bo Katalonyan ku li hember sitem û tapaseriya xwe rawestin. Lê hindek kes wê rojê bi ruxsarê bi hevra jiyanê nav dibin. Lê ji bo Katalonyan neya pesend ew e ku li serdemê Franco zimanê Katalonyan hate qedeğekirin. Lê li serdemê veguhastinê de Katalonî karên rêxistiyên xwe bi dest bînin. Hikûmeta Katalonya, televizyona Katalonya, dêroka Katalonya û heya mêhvandariya lîstikên Olimpiyadê jî. Katalonî her çewabî gelek şanazî bi rêxistiyên Katalonî vedikin. Barsa, Delesio, Depelio lê rengên wan bi pileyên cuda tên. Demê qonaxa veguhastinê dest pê kirî, serbixwî ne karekê pêşîn bû. Ew xelkên ku daxwaza serbixwiyê dikir, tinê 15 sedeya Katalonyan bûn. Li sala 2006 hindek ji Katalonyan babetê han azirand. Ewan digot ku ew bi wî arasteyî ku pareyê didene İspanya jê wernagirin. Ewan daxwaz kir desalata zêdetir bidene wan û daxwaz dikir desalata darayî bi ser herêma xwe de hebî. Lê karvedana hikûmeta İspanya ku krîzeka kûra demokrasiyê de derbas dibû, ew yek an ku ew daxwazê red kir. Gelek ji Katalonyan mîna karvedan daxwaza cudabûnê dikin. Li sala 2011 nêzîkî 50,000 welatiyên Katalonî bo wê armancê xwe nîşandan li dar xist. Lê li sala 2012 nêzîkî 1 milyonan daxwaza serbixwiyê kir. Li wê rojê li dûfre du xwe nîşandanên mezin yên din rê veçûn an ku li sala 2013 û 2014. Heya rapirsiya nefermî li sala 2014 rê veçû ku zêdetir ji 180 dengderan dengê xwe da serbixwiya Katalonya. Niha jî helbijardina parlamentoya Katalonya rêve çît, lê li gorî polînkirina partiyan û helwestê wan ev helbijardine mîna dengdana serbixwiyê yan jî berûva jî wê ye. Ev jî siyaseta û kes nimakaribe pêşbînî bike. Lê tenê yek tişt em piştrastîn bêjîn, ew jî ew e ku li 28 îlûnê tevaya siyasetmedarên Katalonya dibêjin ew di serketîne.